yabû spêde. Lê em nûke nivist bûyn. Belê, belê yabû spêde. Berê xwe bide rojê çend cana te lêt. Wey, wê hekî ji dûr ve têt. Ew bû ma pîre ewa firin nîşa me hemî ya day. Vê serkê seherê vêrê çi diket? Silav Lorîn û Lawîn spêde hewe baş. Hîn çawan in baş in? Silav bû te jî bû me baş vê carê tu hatî çi nîşa me bidey? Diyar e te ji vir qulê pînga nîşa me bidey rast e? Ev rûkê ez ê hatîm da ku li ser babetekê pêvî li gel hewe baxivim. Ew tiştê ez bo hewe bêjim nehêniyek e. Nehêniyek? Dê baş ew nehênî çi ye? Nûke dev çîne hêlîna dît dev her du birayê hewe. Çunke ew nehêniya ez bêjim min vê tênî hemî li wêrê amade bin da ku vî tiştî bizanin. Çi? Dayika me sax e? Belê. Erê ew ya sax e. Ez ê piştrast im hîn di wê bînin. Ya em zanîn dayika me li bin reniya befrê ve mirî. Ne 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 wisa nîne. Min hîn û dayika hewa ji reniya befrê qurtar kiribûn û ev e rastiyek e. Babo çi te ev tişt te negotibû me? Dayika hewa wisa diviya. Piştî wê rîdanê dayika hewa kûre bû û wê nediviya hîn di wê nexweşiyê de wê bibînin. Ji min viya ku ez bijme hewe ew ya mirî. Û li wan hemî rojên borî ew ê bi rêka min deng û basit hewe dizanîn. Û ew ê ji min xwest ku ez firînên ji hewe bidem da ku hîn esmana bifirin û jiyana xwe bi rêve bin û zîrek bin û kes neşête hewe. Dinge bêjî dayika me li kî ve ye? Ez nizanim. Ez nizanim. Ti nêhviya me ew e dayika hewe ya sax bîtin. Çawa tu nizanî? Te nû kes got tu her rû dibînî. Pa çawa tu nizanî li kî ve ye? Ê, ê, him. Zarokîno dayika hewe li kevnexaniyekî li daristanê digel me dijiya. Berî çend rojeka ji min diviya ez hewe beme dev, ew şeva ez dahême dev hewe, ez ketime dava nîçirvanekî. Û ew roja min xwe qurtar kirî û serkeftîm û şiyan birevim, li wî demî ez hatime kevnexanî. Sehet kemê dayika hewe li wê rê nebû. Rastî ez nizanim ew kî ve çûye. Ez nizanim, ez nizanim. Wekî ku bûm bêjî çavê dayika me ji dît neketî û berî çend rojeka li vê rê bû û vî rengî ew neşiya dîr biçî. Ya baştir e hindî zîtir dest bi lêgeriyanayê bikey. Lawîn tu li dewrûberê dikel ha kevin lê bigerî û lorîn daristan jî xema te. Lavîn jî bila biçîte rex û dorên mêrgê. Ez dê li çiyayê lê geriyam. Û li êvariya direng li serê daristanê dê êko do bînî. Tenê hêviya me ew e ya sax bît bi zarokên xwe. Dadê li çiyayê nebû. Min jî nav mêrga nedît. Li kela kevin jî tişîn warê dayika me nebû. Wisa li daristanê jî. Bo me rast got Xweda zanê çi serê dayika me hatiye. Dilê xwe nehêlin. Sibahê spêdêzî dê dest lê geriyana xwe keyne ve û divêtin em li hemî ciha lê bigeriyên. Hoş! Rastê kero de rastê. Silav Arî, spêda te baş mamo. Min arê hewe ji dev balî lê îna. Arî vê arî çi lê bikem? Spêda te jî baş mamê meştî. Supas bo te destê te neêşin. Arî dibêje vî arî da me kî ve? Dane qula çahel ber dîwarî. Aha wêra he. Oh, ev ê dîmayiyê bû. Umm. Mam tu gelek wesiyayî dê kerem ke were jûr ve çayekê vexwe bêhna xwe vede û şinî here ser karê xwe. Ne arî mamo divitin çime çend cihekê dî spas bo te bila bo careka dî bî. Çi demê tê ser çava bê. Xêr biçî ser çava. Xatira te jî arî can û silava li bavê xwe jî bike. Baş? Baş e bila. Ewa çi? Şerê leglegê ye. Pêna deyka min a ji vî perî tê. Ev e perê deyka min e. Çêdbîr van nêzîka wî. Belê belê ev e perê deyka hewe ye ez ê piştrast im ku ev e yê wê ye. Gelek tiştekî seyr e. Min vê vê çendê bizanim ew çawa şiyaye biçite mala Balîlî. Te digotî digel wan ferdêt arî bû, ew ê di mişextî ji dev Balîlî nan dayna newêrê? Belê belê ez ê piştrast im ku dadê alwêrê. Balîlî ya dizî ya digel xwe birî. Ez û xişka xwe û birayê xwe di hêrişê keyn hê di şêrê qurtal keyn. Ev e çi axiftin in tu dibêjî, hişê xwe bîne serê xwe. Balîl ew kesê yê ku hîn qurtal kirîn. Ew bi egerê mana deyka hewe ku jiyê xwe ji dest nede. Ba em çi bikeyn? Vê tarîkariyayê bikeyn, nabî demê xwe ji qesta bibeyn. Bîr ew ya pêdivî me bît. Her çawa bît vêt em wê bibînîn. Tu rast bêjî ya pêdivî me ye. Berê mirov her karekî biket, destpêkê vêt mirov hizir tê de biket. Mamê bom, ez ê amade me her tiştekê tu bêjî ez piyal te bikem. Gelek baş e, nuke pêdiviye biçîne dewr û berê di mala Balîlî. Sehekê lê bikeyn û baş berê xwe bidenê bizanîn ka çi heye. منداڵانی خۆشەویست بۆ ڕەخنە و پێشنیار و بەشداربوونتان لە بەرنامەی پەپوولەکانی کوردستان دەتوانن بەم ناونیشانانە پەیوەندیمان لەگەڵ بکەن. زارۆک at کوردستان TV dot net فاکس 0044 870 131 16 42. Nûke em gehiştine mola Balîlî. Hêvî dikem deyka hewe li vê re bît. Baş e, paş vê nûke ez çi bikem? Ez biçim xişk û birayê xwe em ya gazî bikem? Ne, nûke jê vebe. Destpêkê ya baştir ew e em biçine jor. Li destê çepê embar e û li destê rastê jî aş e. Destpêkê em diçine di embarê ve. Tu yê berhevî? Berhev im. Da biçîn. Biçîn. Fêrî gelek cihekê seyr e. Îcar tiştê helê çi ye? Wey Xwedê ev hestîkê dayika min in. Em direng gehiştîn. Ne! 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 Kî ye? Ew kî ye ji derve? Ha? Ev e dengê, ev e dengê dayika min e. Dibêje tu kî ji derve? Bûma baş ew tu yî? Dadê! Dadê! Ez kurê te me, ez lajî te im dadê. Uldîmayê min tu dîtî dadê. Ez gelekî ji te xerîb bûyim dadê. Kurê min tu yî? Tu çawa bi cihê min keftî? Kurê min tu yê çawa nî? Ez geleka ji te xerîb bûyim. Û dadê! Dadê, em hemî ciha geriyayn, em te digeriyayn dadê. Em ji te xerîb bibûyn, me çiya, daristan, mêr, hemî têk vedan. Do te bibînî, me zir kir tiştek li te hatî. Em gelek tirsiyayn dadê. Kê te digel xwe bebe malê dadê dê te bem. Eger balîl neba, nûke ez ji birs û sermayê de mirbame. Ah kurê min, xwiştiviyê li ber dilê deyka xwe. Min gelek bêriya we ya kirî. Deyka min, mezintirîn nîviya me ew bû ku te bibînîn û nûke em gelek dilxweş in ku me tu dîtî. Dadê dê bi me bijî kê tu biriye mala Balîlî û çawa? Ez dirabim bi we çîrokê bêjim. Ew şeva bû ma baş hatiye da hewe bîn te def min. Ez gelek li hîviyê mam. Belê ne ew hat ne hîn. Roja paştir jî min çi jê nezanî. Min zanî ku tiştekî çêbûy. Agir vemiriya xwarin jî nema. Şeva paştir di wî halî de çi nemabû da ji serma de û birsa de mirim. Balîl hate wî xanî û ez digel xwe birim. Heta ev rojî ez xudan dikirim. Divêt hîn heta heta spasdarê bo me û Balîlî bin. Ewan herduka geleka bo min kirî. Em tirsên dadê, me hizir kir ku Balîlî tiştekî bi serê te înay. Ne cana min, ev e çi axiftin e? Ew baştirîn mirov e yê ku min dîtî. Miroveke bi dilovaniya xwe harîkariya min a kirî. Hêvîdar im rojekê ronahî bête çavên min da bişêm qenciyên wan herduka ser xwe rakem. Ha? Ew, ew, Ew dêka wan e. Û babo! Û babo! Were berê xwe bi devêrê! Were berê xwe bi devî tiştê seyr! Dizîka were pêş! Dizîka dê keyfa te hêtin! Dizîka bav dê were tu li kî Te çiye kurê min vê serkî siharê dikene hewar û qêrî? Tu li rexekî û legleger rexekî, hewa em ji guha girîn. Bo te bêjim, bo te bêjim bab, ev e dêka leglega ya zivrî. Aha eve ye, aha eve ye bab tu bawer nakey were berê xwe Dê baş e, dê bikê. baş e, bi tenê tu pîçekî xwe bêdeng ke û bihêna xwe fireh ke, di nûke hêm sehkemê ka çi çêbûye. Waa! Belê niza çil çavit wê hatiye wisa digirtî. Eve çi ye? Rast bêjî me hizir kir dekoya mirî ji serma da. Belê ev e bo jî çavê tê tosan e. Her wekî tiştekî li çavê tê hatîn ji ber hindê çavê tê digirtîne. Hey jarê! Leglega belengas ez tirsim çavit wê her tosa bin û zarokit xwe nebînît. Erê, we diyare ji çava ketî. Hey leglega belengas, tenê tu dizanî çi bi serê te hatiye û derdê te çend e. Babo tu bêjî çavit wê çêbin? Ma dê çi bêjim kurê min? Ez çi ji van tiştan nizanim. Di beyne dev hekîmî belkî tiştekî jê bizanî. Seyîr e. Çi lê hatiye hekîm? Te tiştek jê zanî? Ez dibêjim nava çavê di vê leglegê pir tê dibestiye çûne tê da ji ber hindê neşê dibînî. Dê şê çarekê bo çavê tê bînî? Bawer nekem, çimkî ez tirsim heta em pirta cemedê ji çavê wê bînîne derê em çavê wê birîndar bikin. Û tiştê ku li hizra min ew e ku em xwe bigirîn heta seqa germ bît û ew bestiyê çavê wê de bi xwe dê heliyêt û dibîte av.